Di dema bi dawîkirina qunaxa operasyonên leşkerî li Sûriyê û şerê rêxistina Daişê, axaftin derbarî jin û avakirina bajar û bajarokên Sûriyê zêde dibe. Amerîka goyek ji welatên dê di jin û avakirina Sûriyê bejdar be her dem daxuyaniyên cuda belav dike û şert û mercan bo bejdariyê di jin û avakirinê datîne. Di daxuyaniya dawî de Amerîka ragihand got ew ê bi tenê di jin û avakirina deverên dibin kontrola wê de bejdar be. Bo jin û avakirina bajarê Kobanê Reqqayê herûha dêra zorê guhabûna Amerîka li wan heye, Hevseroka Encûmena Sûriya Demokrat dibêje, gota şer li Sûriyê bi dawî nebe, Amerîka dest bi avakirinê nake. Ji Amerîka ve projeya wê ne ya got derxistî girêdan çêkiriye bi girêdana avakirina Sûrî bi rewşa aramiya Sûriye. Yani hevdû ve girêdanekin gî rewşa aramî çêbû em bêjin emin û istiqrar ji Sûrî çêbû wên gî em bêjin avakirin pê ve girêdaya. Ev her du beş hevdû ve girêdane û plana wê ne divê de zelal. Tevî gorêcîma Sûriyê her dem dide zanîn bi tenê dewletên negoalîne di krîza Sûriyê dikarin di jin û avakirina Sûriyê de bejdar bibin, lê Rûsya ji Amerîka dixwaze got tevlî operasyona jin û avakirinê bibe. Hin çavdêrên siyasî dibêjin, got daxuyaniyên Amerîka û Rûsya li gor bercewendiyên wan têne guhertin. û ne pêşbîne got jin û avakirinê de bejdar bibin bi taybet di dema nêzîk de. سرê sedî heştê ji bajarê Reqqayê çûye, serê sedî heftê ji bajarê Dêrê çûye, di bajarê mezin Kobanê serê sedî belkî şêst jê çû, hîn avakirin li ser zemînê nekiriye. Diyar e ew planê wa tên guhertin, wê wek planên siyasî şûn de dan û berpêk danê de wên planê avakirinê jî şûn de bidin, girêdin bi bercewendiyên xwe, bi nêrînên xwe, bi gêm û leyîstka xwe ya siyasî ve. Di encama şerê tund got li ser dirêjahiya 8 salan li Sûriyê dom kir nemaze bi karanîna top û belafirên cengî çi ji hêla rejîma Sûriye û Rûsyayê û çi ji hêla koalîsyona navdewletî, piraniya avahiyên bajarên Sûriyê hatine herfandin, mîna bajarê Reqqayê got heştê ji sedî ji avahiya wê hatiye rûxandin. Li gorî netewên yekbûyî, bêkêmanî 205 milyar dolar pêwîst dike bo jin û avakirina Sûriyê. Lava Esad, Kurdistan 24.